Berê em dest bi xelika xwe bikin, eger tu partiya xwe ve gelek girêdayî bê û rexne serê qebûl nekê, Xwedê bi te re bê. Tirkî êrîşê hevala dike di çiyayê Kara de. Dike em binêrin berî vê êrîşê di destpêkê de çi çêbû? Herêm dixwest ku heval çiyayê Sincarê derkevin û hevala xwe tê de asê kiribû hindik mabû di navbera wa de bigihê şerê bira kuştiyê û du wêne bi kelekî wezîrê dîfa'a Tirkî hate herîm û ew Nîçîrvan Barzanî lev rûniştin û piştî wê re ev êrîş li ser hevala çêbû. Heta weke niha hikûmeta herîm ti tendîd yan ti tesrîh li ser vê êrîşa Tirkî di axa wê de nedaye. Maqûl e ku herîm û Tirkî lev rûniştine û dixwazîbûn ev êrîşe çê bibe ji bo dextê li hevala bikin û wa Sincarê derxin bê ku pêşmerge bikevê meselê de û bibê şerê birakuştiyê? Na na ne maqûl e. Dikan ham herne Rojava ka li wir çi dibêjin? A ew pêşmergê Rojava jî tevlî şer bûne û arîkariya Tirkî kirine? Na yaxî va fermandarê wa derket û got em ne tevlî bûne û ne tevlî dibin. Hûn jî hûn bahwer nakin hicetekê bînin dev bavêjine wa. Keno biharata we gelkî tûje wê biharatê piçkî kêm kin kêm kin. Ev dûrbûna em tê de ne basî me vêce hûn jî hatina biharatê lê zêde. Ka ka çi dî heye li mantiqê ka bêjim. Ewlo şêr wilo îtîsamê bikin. Çê Şebîbê? Xwedê ji we razî ke Şebîb? Şebîbê di meselê de hemû pîr û kal in. We selfa Şebîbê xelet fêhm kiriye. Kaka ez herme cem hevala ke jin fêhm nake ji wa pê ve. Yaw hema win Sincarê derketibane wek riba distê pêşmerga dimanê win kurd in û ew kurd in. Win partiya karkerê Kurdistan û ji bo Kurdistanê û kurda dikin yanî. Ferq ne beqa we de nîne. Wele divê win xwe bikine nav hemû tirşikê de yanî Pakur û Başûr û Rojava û Rojhilat û Merîx. Na îşev ji merîx nîn, kurd li wê dî nîn. Meyzê ne ku ji we azim na, eûzûbillah bes hûn zanî exî. Sim'eta we di mujtema duwelî de ne xweş e û tirkî yanî ji we re bûyî hûn ji tirkî re bûne sebeb û lê digerê gon gon bikevine mentiqa de. Hiceta wê çêdibe. Ji hûn ji vê hicetê nekine distê wê de eynek eynek. Û yanî hûn zanî ev çi tênê bîra min. Ev nefsa salfa sînarwê Efrînê tê bîra. Teref ew in bes erd xeyrî bûye û êl xisarê axa Kurdistanê ji destê kurda çi. Û ka ji xwe hema li vê xeberê meyzêne. Xalo dizane çi dibêje? Herba îsabat e li serê kaniyê. Herba şaria û mufexexat e. Kes tê de xisar naçe sivîla pê ve. Ev herba wilo vala ye sivîl tenê dixisire. Hûn ê hiceteke dîkine distê Tirkî de got vêce were Qamişlo jî bê û Dêrikê jî bê û serê we sax. Wela ez nema zanim. Maqûl e? Hûn in ê ji Tirkî re dişuxulin û hiceta jêr hazir dikin ji bo axa Kurdistanê îhtîlal bike? Ez nema zanim. Ka hûn çi dibêjin? Belkî niha ez jî emîl derkevim cem wan. Herkê ra ya xwe bidê di va telîqa da de bi xêra dê û bavê xwe. Û ecabekê ji deverê ya xwe re deyînin. Lo hûn tişkî naxisirin belaş e.